Rêxistina Lîmontrî ya piştevaniya çandiniyê li kampan dike, Bexçê Azadî li kampa Domîs vekir û karîbû bi wê yekê cihekî bihinvedanê li aliyekî ji wê kampê veke da penaberên ku li wê kampê dimînin sûdekî jê wergirin, her wiha bi beriyeke parastina jîngehê û ciwaniya deverê. Ez Hesen Temo me. Ez muhendis zîraî me. Ez mudîrê mewqe im jî û mudîrê întacê me li vê hedîqê. Şoxleyê min di vê hedîqê de ez îtînayê bi hemû şînkaya tê de dikim. Min heysu nexweşîbûn, min heysu ez mesela întaca wana û ez bi nefs wextê jî ez vê derkê eqlama çêdikim, ez bi zora çînim, em zêde jî dikin ji nefsa tiştêk me li hedîqê çandî. Cihê ku ew baxçe lê hatiye vekirin, pêştir cihekî havêtina paşmayan bû, lê destên xêrxwaziyê karîbû li cihê kirêtiyê ciwaniyekê belav bike. Her li wî bexçî, derfet ji bo fêrkirina çandinî û guhdan bi baxçeyan heye, serbarî belavkirina berhemê wî baxçî Ji keskatiyê li ser malbatên pêwistîdar yên li kampê dimînin. Ev meşrûyê Herêka Azadî di 2017 de me dest pê kir. Ev erda gana em lê berê xelkê zibala xwe davêt vir. Erdek valabûyî dara kempê spasiya wa dikin. Vê erdê da me ge em herêqekê çêkin. Di vê herêqê de em tiştên îbdaî bikin. Em em hindek tiştna çêkin ge Mişkila mişkila vir û mişkila gelek kempa av kêm e. Fe em em zîraet nadirxin gi gi îstihlaka avê kêm be. Me dest pê kir me me kir çar perçe. Du perçe ji xelkê re xelk ji xwe re diçinin wek wê de û û li wir jî teqrîba 71 aîlê me hene. Qismek neh me li qismê dî jî li wir xaniyê blastîkê me deynabûn. Me Me hinek şinkayî, me xudrewat tê çanî, ana me kiriyê dar ji bo em tozê bikin ser kempê û kempê dî ji bo teşcîra kempa. Li vir jî ev qismê ê întacê ye. Nebatatê me yê tibî hene, gulên hene, meştela me li wir e. Ev gulê cûrî ne ji bo em ava gula jê derxin. Li wir darê me ne, şitlê me ne. Qismek biçûk heye ji bo keroşka û mirîşka, ji bo zarok bên ji xwe li wa binerin û her berhem jî bo bo xelkê ye. Qismek din jî ew jî tişkê ne li Kurdistanê jê re dibê akwaponîk, zîra elmaî ye. Li wê de qismê binî masî ne, ava masiya derdikeve jor. Şitlê me bê wesît, bê ax di nav hesûdeyê, di nav kevradeyê be ji bo tesbîtê. Kampa Domîs mezintirîn kampên Herêma Kurdistanê ye ya penaberên Kurdên Rojavayê Kurdistanê û hejmarek mezin ji penaberan li xwe digire û bûye mîna bajarokekî biçûk ku tê de ew penaber ji hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê bûne hevmal.